Afyona Gelan û Afyona Kurdan. Beşê sê. Rêxistina PKK li sala 2019 jî bi dehan tawan û cinayet li dijî gelê başûr encam dan. Li jêr navê demdema azadiyê ye berxwedana xwe asexte li ser serê şêniyên başûr geş kir. Vê rêxistinê li sala 2019 bi dehan ciwanên başûr bi navê ajanbûnê revandin. İşkence dan û kuştin. Bi awayekî wisa ku mirov dikare vê salê bi sala revandina ciwanan nav bike. Di vê salê da wekî her tim rêveberên PKK li çapemeniya xwe derdiketin û pir bi rûqahîmî navê berxwedan û lehengiyê li wan tawanên xwe dikir. Sala 2019 ji bo PKK saleke pir bişermezarî bû. Bê ehlaqiya rêxistinê di vê salê da gihişta astekî wisa heya ku fermandarekî PKK destdirêjiya seksî li ser zarokê êzidî bike û li cihê ku rêxistin wî fermandarî ceza bike erkê nû pêdan. Cinayetên sala 2019 yek desteserkirina 4 sivîlên Bakurê welat. Curê Tewanê desteserkirin û revandin. Dem yazdayê heyba yek sala 2019 cih Sînorê Batûfa rêxistina PKK li yazdayê meha kanûna duyemîn ya sala 2019 4 hemalatiyên sivîl bi navê Mihemed Eskender İbrahim, İbrahim Eskender Remezan, Baqî Elî Abbas û Kamî Şêxû Ehmed li ser rêya sereke a Sînorê navçeya Batîfa girêdayî bajarê Zaxo desteser kirine. Heya roja meya îro jî çaranûsa wan 4 hemalatiyan nediyar e. Du, êrêşkirin li ser noxteyekê pasewanên Sînor, Curê Tewanê, êrişû teqekirin. Dem, hejdey heyva 2 sala 2019 cih gundê Dihê girêdayî Bamernê. Li hejdey meha sibata sala 2019 hejmarekê çekdarên PKK teqe li xaleke pasewanên Sînor yê Başûrê Kurdistanê li nêzî gundê Dihê yê girêdayî Nehiya Bamernê kir. Paş vê teqê çekdarên PKK xwest kesekê radestî wa bikin ku vê xala pasewanan desteser kiribû. Ji ber ku bi rêya qaçax derbazî Başûrê Kurdistanê bibû. Pasewanên Sînor ji bo ku şer durust nebe wan ev kes radestî PKK gir. Sê revandina hemolatiyekî sivîl Curê Tewanê revandin û gevxwarin. Dem 21 heyva 2 sala 2019 cih gundê Mered û girêdayî bajarokê Jarava. Cinayetên PKK dewam dikin. Li roja 21 meha sebata sala 2019 asayişa rêxistina PKK li gundê Meredû hemolatiyê bi navê Şiwan Hesen Hemed Emîn ku endamê PKK ye û xelkê gundê Serxankê girêdayî bajarokê Jaravaya desteser kir. PKK ew kes sê rojan desteser kir û jê rago ku nabe ew carekê din hatun û çûyînê li Sînorê navçeyê bike. 4. PKK bi trompeyê li kesekê xist. Curê Tewanê lêxistin bi otomobilê. Dem 26 sala 2019 cih gundê Spîndarê girêdayî Çemankê. Li 26 meha sibata sala 2019 hejmarekî çekdarên PKK ku di otomobilekî Curê Toyota a pîkap de bûn li gundê Spîndarê yê girêdayî navçeya Çemankê li ciwanekê xistin. Ew ciwan bi navê Saman Mecîd Ehmedew û bi giranî birîndar kir. 5. Destdirêjiya seksî li ser zarokê êzidî. Curê Tewanê destdirêjiya seksî. Dem dehî heyva sê sala 2019 cih Şingal yek ji hezaran cinayetên pir bi ehlaq û qirêj yên rêxistina PKK li dehî meha adara sala 2019 çêbû. Wexta ku kadroyekî PKK bi navê Qoşar Weysî û xelkê Bakurê Kurdistanê ye li Şingalê destdirêjiya seksî kiriye ser zarokê êzidî yê temendeh sal. Ew zaro bi navê Eymen İbrahim Silêman Hesen û ji hoza feqîr û malbata zeroyê ye. Paş ku rêxistin bi vê tawana qirêj a kadroyê xwe haydar bûy amade nebû wî ceza bike. Lêbelê ew veguhasın Rojavayê Kurdistanê. 6. Gevxwarin li kadroyekî PKK. Curê Tewanê gevxwarin. Dem 29 heyva sê sala 2019 cih bajarokê Jarava. Asayişa PKK li 29 adara sala 2019 li gundê Meredûyê girêdayî bajarokê Jaravê banga hewlatiyê bi navê Xalid Sofî İbrahim kir ku ew kes berpirsê komîta PKK ye li navçeyê û jê rago ku nabe êdî karê rêxistinê li navçeyê bikey. 7. Teqekirin li wezîfedarekî şaredariya Sinûnê. Curê Tewanê teqekirin û hewla kuştinê. Dem 26 heyva 4 sala 2019 cih bajarokê Sinûnê. Li 26 Nîsana sala 2019 du kadroyên asayişa êzxanê a girêdayî PKK teqe li hemolatiyekî êzidî bi navê Dawud Heyder Elî qero kir. Ew kes xelkê gundê Kersê ye ji hoza Eldexiye wezîfedarê şaredariya Sinûnê ye. Bu yer li Sinûrê bajarokê Sinûnê li nêzî barageha şaredariyê çêbû. Lêbelê ew kes ji hewla kuştinê rizgar bû. 8. Revandina sê hemolatiyan li binarê Qendîlê. Curê Tewanê revandin. Dem dawiya Nîsana 2019 cih binarê Qendîlê.
آسایشa rêxistina PKK li dawiya meha Nîsana 2019 sê hamolatiyên sivîl ji binarê Qendîlê revandin. Paş ku rojekê di zîndanê de hiştin serbest berdan û gef lê xwarin ku nabe êdî ew hereketê li navçeyê bikin. Ne tacîzkirina karên Weqfa Barzanî a xêrxwazî. Curê tawanê tacîzkirina karên xêrxwazî. Dem 28 heyva 4 2019 cih Sinûrê Bajarokê Sunûnê li 28 meha Nîsana sala 2019 asayişa yekîneyên parasına Şingalê yê bejî a ser bi PKK ve li gundê Kersê yê Sinûrê Bajarê Sunûnê şandekê Weqfa Xêrxwaziya Barzanî û şandekê Kilîseya Nîbraska bi serpereştiya Lîroy Lap tacîz kir. Ew şand ji bo gihandina alîkariyê bo awareyên serdeşa Çiyayê Şengalê serdana navçeyê kirbûn. Asayişa yê bejî her yekî ji pîrdeyan berpirsê ofîsa Şengalê a dezgahê Xêrxwaziya Barzanî û Sellah Hesên cigêrê wî desteser kirin û ji bo baregeha asayişa PKK hatin veguhazin û pişra serbest berdan. De rêgirîkirina li karên şîrketekî petrolê curê tawanê rêgirîkirina karên şîrketekî dem 12 heyva 5 sala 2019 cih Geliye Hesenka rêxistina PKK her çi karê dibe sedema pêşketina başûr tacîz dike. Li 12 meha gulana sala 2019 çekdarên rêxistinê li Geliye Hesenka hereketa şîrketa bi navê Şanek tacîz kir ku ji bo lêgerînê li petrolê hatibû vê derê. 11 çandina mayînekê dijî tank li jêr buldozera hemolatiyekî. Curê tawanê teror û teqandin dem sihî heyva 5 sala 2019 cih Sinûrê Bajarokê Mêrgesorê rêxistina PKK li sihî gulana sala 2019 mayînekê dijî tank li ser rêya bi navê Hopê li jêr buldozera hemolatiyekî bi navê Resul Abdullah Hemed dana. Ew kes xelkê gundê Sîtkanê yê girêdayî bajarê Soran e ku ji bo mabesta kontrolkirina rêkê li navçeyê bû. Ew mayîn di teqe û şoferê wê birîndar dibe û zirarê mezin digehin buldozera wî. 12 terorkirina hemolatiyekî bi hênceta ajaniyê curê tawanê revandin û kuştin dem dawiya meha 5 ya sala 2019 cih gundê Şîlanê girêdayî Batûfa çekdarên PKK li dawiya meha gulana sala 2019 hemolatiyê bi navê Serdar Mesûd Mihemed Saleh ku xelkê gundê Silê yê girêdayî Bajarokê Batûfayê revand. Navborî ji ber ku di berê de karê qaçaxçiyê dikir PKK ew bi cinayeta ajanbûnê desteser kir. Baş borîna demekê dayîka Serdar diçe heftanînê ji bo ku agahiyekî ji cegera xwe bizane. Lêberê çekdarên PKK ji dayîka Dilşewitî dibêjin vegere em ê paş çend rojekan cesedê xortê te teslîm bikin. 13 tenetekirina rêya pêşmergeyan li gundê Dînartê curê tawanê teror û teqandin dem 14 meha neh sala 2019 cih Sinûrê Dînartê çekdarên rêxistina PKK li roja 14 meha îlona sala 2019 du mayînên mezin ku her yek bi qasî 15 kilograma bûn li ser rêya navbera gundên Dodî ên jor û jêr herwiha gundên Şahê ên girêdayî Bajarokê Dînartê danan ji bo ku bi hêzên pêşmerge ve bên teqandin. 14 revandina du hemolatiyên êzidî curê tawanê revandin û standina bi zora pereyan dem destpêka meha 10 sala 2019 cih Sinûrê Şingalê çekdarên yê bejî yên girêdayî PKK li Şingalê li destpêka meha Oktoberê sala 2019 du hemolatiyên êzidî yên birayên hev bi navên Hecî İlyas Davud Xelef û Mirat İlyas Davud Xelef revandin. Ew her du bira ji gundê Barê ê girêdayî Bajarokê Sunûnê ne û alîgirên PDK ne. Yê bejî qasî $310,000 Amerîkî ji malbatên wan standin heya ku ew azad kirin. 15 revandin û eşkencedana hemolatiyekî sivîl curê tawanê revandin û eşkence dem 12 heyva 10 sala 2019 cih gundê Wesan girêdayî Qesrî çekdarên PKK roja 12 Oktobera sala 2019 hemolatiyekî gundê Wesanê yê girêdayî Bajarokê Qesrî bi navê Abdullah Hacî Mustafa revand navborî kadroyê PDK ye paş ku wî eşkenceyekê mezin li ser destê PKK xwarî tê azadkirin. Di beşa çaran de em ê bas li cinayet û tawanên rêxistina PKK ên sala 2018 li Başûrê Kurdistanê bikin. Li benda me bin.